وەکو بریارە سەبە ئەنجومەنە نیشتیمانیا کوردی تەبای خۆجیهێن وێ وێژێ باشاری دێرکە حتا کۆبانێ چلویەکەمین ئەسا ڕۆژا کۆچبارکردنە بابێنێتەوە کورد ماڵە مستەفای بەرزانی ڤژینێ ji bo gotûbêjeke beter û nayxistineke beter li ser amedeyiyên sibe tebire xwe mecem Birêz Hesan Remzî berpirsê ragihandina enekesa Birêz Hesan dembaş amedekariyên we an got biryara vejandina saroja koçbarkirina mala Mustefa Barzanî li seranserê bajar û bajarekên Rojavayê Kurdistanê çawa hate standin amedekarî çi jara hatine kirin Belê dembaş tera û ji temaşevanê Erkêra bi boneya çûlêk salî li koçbarkirina bavê Netewa Kurd Barzaniyê Nemir em wekû Encumena Niştimanî Kurdî her sal em vê bi boneyê em divejînin werkû Barzaniyê Nemir yek ji kesatiyê navdar bû li ser astê rojhilata navîn û herwiha ser astê cîhanê ji ber wê yekê jî me wekû Encumena Niştimanî Kurdî me bîr û bawerî heye bi xebat û rêbaza Barzaniyê Nemir ew rêbaza rasteqîna û hatî diyarkirin îro ew rêbaza ku yekemîn xebat û tîk û şewriyan jê pêvejû ser wê xebatê tê şopandin û mafê miletê Kurd wê roj bi roj diyar dibe wê ser vê rêbazê were çespandin. Başa amedekariyên ku hatine kirin Birêz Hesan enekesa wê çawa vejînê amedekarî çalakiyên ku têde wernekirin wê bişirengî be. Belê me wekû Encumena Niştimanî Kurdî helkeftên adarê ji destpêka wê ne hetanî cejna Newrozê me programek heye yekê adarê de bîranîna koçbarkirina bavê Netewa Kurd Barzaniyê Nemir em ê vejînin ji seranserê Kurdistana Sûriya ji dêrika Hemko hetanî em bigêne Kûbanê Diltemer û Aburasên herwiha bajarê Hesekê ji ber wê yekê jî me li her devera ku miletê Kurd heval û layengirên Encumena Niştimanî Kurdî û cemawerê encûmenê derê lê heyî em ê vê bi bonê em ê vê bîranînê em ê vejînin her we bi şêweyekî berçav hin wê simînar bin û hin jî em ê derkevine wekû hola û em ê vejînin we vexwendiya giştî kiriye ji hemî cemawer û layengirên Encumena Niştimanî Kurdî re vê roja pîroz yani jê roja diltezên ku koçbarkirina bavê min Netewa Kurd em ê vejînin em ê soz û peyûmanê wekû her wextî em din ser vê rêbazê ser rêbaza Kurdayetiyê em ê kar û xebatê xwe bişopînin heta milletê Kurd Sûriya de bigihê mafê xwe rawa. Gelek spas belê belê fermû belê Birêz Hesan gelek spas bo bejdariya te Hesan Remzî berpirsê ragihandina enekesê ji bajarê Qamişlo ku miran bûyî gelek spas.